Di encama teqîna ku di nav xelkê bajarê Hesekê de li hola Senabil rû dabû, heta niha 34 kes bûne qurbanî, lê ji ber ku rewşa hin birîndaran xirab e, dibe ku ev hejmar zêde bibe. Pizîşkek ji nexweşxaneya Hikmê li bajarê Hesekê dibêje ku niha sê birîndar li ba wan hene û yek ji wan rewşa wî pir xirab e. Meşfa Hikmê di roja tefcîrê de gelek birîndar hatin, zêtê quweta meşfê bû. Fe ê wed'î meqbûl bû, damat kirin û hewlandin Qamişlo û Amûdê mentiqê din. Ê wed'ê wan emeliyê mistecil lazim bûn ji bo wan emelî çêkirin. Haliyen sê birîndar cem hene meşfa Hikmê. Di do ji wana wed'ê wan em karin bê misteqir e, yek ji wana wed'î pişkî xerab e ser Xwedê yanî inşallah wê baş be. Kesûkarekî wî birîndarî dibêje, Tevî ku pizîşkan her tiştî jê re pêşkeş kirine, lê birîndarê wan heta niha bi ser hişê xwe ve nehatiye. Der qirka xwe dixwarî û dixtora tiştê icraatê lazim jê re çêkirin û ana xeybû be dê li pêş çavê te tu wî dibînî. Înşallah belkin siheta wî lê vegere. Taban hala wî îlacî derd li serî wî de, qirka wî de daketî sînga wî. Şerdiye hîn îhtîmal heyne. Îhtîmal heye qirka wî na emelî zêr icra çêkirin. Teqîna Hesekê biriya xwekujekî bû, lê birîndarek dibêje ku ew rastî gulebaranê hatibû. Piştî ku wêne ji destî wî re hat girtin, pizîşik gule tê de dîtine. Ez rûniştî bûm wek vê xelkê gişî. Yek derbas bûyî xwe feciran me nedî taban. Min nizanî bê kî bû ya çi dikir ya çawa. Bes tiştê xerîb îro piştî suret ji destê min girtin bi fîşek destê min de bû. Gule yanî. Gule jî hatine berdan xuyayê. Piştî teqîna Hesekê birîndarên teqînê ji bo çend nexweşxaneyên herêma Cezîrê hatin veguhestin. Hin birîndarên ku birînên wan giran bûn ji bo nexweşxaneyên Başûrê Kurdistanê hatin veguhestin.